سلام روز باش هوانو چند نوچه می آمده کنه خوازم جوارا پیشکش بکم دستور و ام هم با دست بکن وقت وندانه کنم بچن سوریه لوی داری پارلمانتوی سوریه لهف جویا لبی کردان مسئله چیه چه واچیه بو بنیرن نها قاشو وکیلین کردان لمجلس سوریه هنه لیبله پارلمانتوی سوریه کوام باستکن جوینا خویا دویمین یا یاسایی پیکانی لبی نونرین کردان یه لپارلمانتوی دجوینه ده لسر رجنویسا رزقنامه هندورین دانستاندن هاتن کرن ev rêzikname jalî komîteyekî taybet ve hatibû nivîsandin lê tu nûnerên Kurd divê komîtê de cih nagirin. Araşnivîsa rêziknameya hundirîn ji 227 maddeyan pêktê di 4 rûniştinên pêşî de tenê 18 maddeyên wê hatine êrîkirin pejirandin. Parlamenterên Kurd daxwaza hebûneke xurt dikin. Parlamenterên Kurd yên di meclîsê de balê dikişîne ser wêyekê ku beşdariya wan di komîteyan de gelekî girîng e. Dibêjin em ê hewl bidin di komîteyên herî girîng de wekî xwendina bilind, perwerde, destûrê xwedî hebûnekî xurt bin li wê derê de em tevê hevalê xwe de cih bigirin. Wekîlên Kurd dixwazin ew kesên ku di dîrokê de li dijî Kurdan sûç kirine werin mehkemekirin, darizandin, li Kurdan tazmînat jî were vegerandin. Li gorî endamên Meclîsa Geliya Sûriyê ji bo dawîkirina danûstandinan û pejirandina raşnivîsa rêziknameya hundirîn dibe ku zêdetirî 10 rojan pêdiviya wan hebe. Lê dîsa jî têrê nake di nava 10 rojan de ew ê çawa bixebitin bawekî 21 komîte ew ê ava bibin. Ev komîte wê ji bo beşên cuda ên wekî karûbarên destûrî, ekonomî, darayî, aborî, parastin, ewlehî, pêwendiyên derve, xizmetguzarî, perwerde, tenduristî û çandiniyê bên ava kirin. Di vê navirê de aborî, darayî, ekonomî hemî aynî tiştin. Tiş nabe. Em hemî weke sinonîm li pê hev rêz dikin ji bo baştir were fehm kirin hevandan. Mesele ev e em derbasî mijarê xwe din bibin hevandan binêrin. Niha Vekîlê me Sırrı Sakık hedîtinekî pêkaniyê bi Akın Gürlek re lê erê Parlamenterê Dem Partiyê Agrê Sırrı Sakık bi Wezîrê Dadê Akın Gürlek re ceviya Parlamenterê Dem Partiyê Sırrı Sakık diyar kir û duan de hevdîtina xwe de bi Wezîrê Dadê re tabî bi Gürlek re li ser dozên ku ne çareser bûne. Yani dozên ku heta niha hene lê çareser nebûne. Pêra nîqaş kirine Sırrı Sakık li ser hesabê xwe X'ê beyanat daye dibêje doh me bi Wezîrê Dadê birêz Akın Gürlek re hevdîtinekî pir berhemdar pêkaniye. Di wê hevdîtinê de me bi berfirehî li ser doza Orhan û Mihemed zaronkên ku dema li Giyadîna Agrê di firûnekê de hatin kuştin dibe doza wan nîvcoma ye nehatiye çareserkirin sûcdar nehatine girtin ev jî hêzên dewleta Tirkiye ne askerin tabî dibe me li ser wî jî nîqaş kiriye me her wiha li ser gavên qanûnî mirovîkên ku di pêvajoyê aştî û çareseriyê de xurt bikin li ser biryarên dadgeha mafê mirovaniya Ewropayê danûstandinekê berfireh pêkaniye me nêrînên hev û dû girtiye. Em bawer dikin ku edalet garantiya herî xurt ya aştiya civakî ye, garantiya herî xurt ya siberoja me ya hevpar e dibêje Sırrı Sakak. Ev meseleya Orhan û Mihemed her du zarokên me di firînekê li Diyanê de hatibûn kuştin ji aliyê askerên dewleta Tirkiye ve ew meseleyekî bi êş e hê jî li şûna xwe ye nehatiye çareserkirin. Hevano berdevkê AKP de axife li ser vê pêvajoyê ka em binêrin çi dibêje ji xwe ancak em ji wan bibihîsin tiştan bibêjin em heta ji wan nebihîsin tiştê ku em bixwe dibêjin tenê nêrînên me ne. Yani pêvajo divê çawa pêş bikeve wekîlên me, parêzerên me, endamên heyeta îmraliyê tenê fikrê xwe beyan dikin. Divê çawa be, lazim e çawa be. Ama veye têrê nake. Ji me re biryar lazim e. Beyanateki ku hakikaten pêvajoyê tarîf dike lazim e. Ew çi ye çawa ye?
İja beyanata Ömer Çelik ji ber vê yekî mühim e ji ber ku aliyê hikûmetê ye. Aliyê dewleta Tirkiye temsîl dike berdevkê AKP'ye. Ömer Çelik li ser xebatên yasayî yên ji bo pêvajoya nû got em niha di qonaxa hûrguliyên piçûk dane. Ömer Çelik piştî civîna Komîteya Rêvebirina Navendî ya AKP daxuyaniyekî daye çapemeniyê. Ev civîn bi seroketiya Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan hate li derxistin. Ömer Çelik da zanîn ku Erdoğan di civînê de qala siyaseta navxweyî kiriye, qala siyaseta derve jî kiriye. Bi gotina wî Tayyip Erdoğan bi taybetî jî qala pêvajoya çareseriyê kiriye ji bo xebatên nû ferman dane. Em di qonaxa hûrguliyan dane. Yani êdî em dadkevin nava detayan. Hê jî nîqaşên piçûk dibe li ser têkirin, civîn li ser civînan çêdibin. Yani aliyên meseleyên mezin dibe me hel kirine. Berdevkê AKP diyar kir ku ji bo çekdanîn bibe mayînde, daîmî, xebatên li ser çarşoveya yasayî aniha pir bi lez didomin. Ev pêvajo dibêje gelekî berfireh e. Aliyên wê yên siyasî hene, aliyên wê yên hukukî hene, istihbaratî, stratejîk hene. Heta vir dibe hemî girîngin, heta vê derê jî dibe me anî. Me heta vê derê anîye. Em niha di qonaxa hûrguliyên piçûk dane. Rastî ev e ku mijar ji aliyekê din ve nû dest pê dike divê herkes xwedî li pêvajoyê derbikeve. Banga AKP ew e ku herkes xwedî li pêvajoyê derbikeve. Divê me ewsa sakîn anî heta vê derê dest nedinê, xira nekin heta ku me bir serî. Divê pêvajoyê de rexneyên erînî gelekî bi qîmetin lê gotinên cihêkar zirarê didin pêvajoyê. Li Tirkiye tu hemwalatiyên pîle duyemîn tune ne. Yani Çîna duyemîn û Çîna yekemîn li Tirkiye tune ye. Tabî vay iddia wî ye. Yani her hemwalatiyên Tirkiye weke heve. Tu Kurd bî, Türk bî, Çerkez bî feq nake. Yani hemî hemwalatiyên Tirkiye weke heve. Tabî Ömer Çelik Vaxtê vê yekê dibêje dixwaze em îqna bin. Herkes hemwalatiyê pîle yekem e. Dibe ku navê me cuda bin lê paşnavê me hemiyan Komara Tirkiye ye. Hişyariya li ser sabotajê kiriye. Ömer Çelik hişyarî da ku dibe xelk li hember hewldanên sabotekirinê baldar be. Ew ê ji taybetmendiyên dewletê ji nirxên millet tut havîza nedin. Ömer Çelik diyar kir ku amedekariyên wan yên pêvajoyê aniha didomin. Em her roj civîn li ser civînan çê dikin, li ser dixebitin, lê hêviya xwe jî dibêje, îşallah dibêje, beriya ku meclîsa me bikeve tatîlê em ê qanûna çarçoveyê derbixin. İja hevan hûn bawer dikin, nakin êdî maye ser we. Ömer Çelik dixwaze me bide bawerkirin ku Kurd û Türk hemî însanên hemwalatiyên Tirkiye di Çîna yani di sınıfa di qademe yekem dane. Em bêje qademe baştir e. Qademeya yekem, qademeya du. Yani Tirkekî dixwaze ji te re bibêje, Tirkekî wextê li muzîka xwe godar dike, çawa rihet e, çawa azad e, dibe Kurd jî bi ew qas bi qasî Tirkekî azad e. Yani dixwaze te îqna bike ku Tirkekî çawa devliken, zarokê xwe dişîne mektebên Tirkî, yan jî zarokekî Tirk çawa devliken, dibêje ez bi hemwalatîbûna xwe ya Tirkiye serbilindim û diçe perwerdeyiya bi Tirkî. û dixwaze me bide îqnakirin ku zarokê Kurd jî ew qas serbilind be bi Tirkbûna xwe yan jî bi Kurdbûna xwe. Bana komedî ne, komedî. Henekê xwe me dikin bana. Henekê xwe me dikin. Bi talîmata serokê Ömer Çelik ku jê re dibêjin Recep Tayyip Erdoğan aniha bi hezara însanê me de hepsê dane. Ji ber çi? Ji ber ku ne Tirkin. Ji ber çi? Yan jî ji ber ku Tirkin destek dane Kurda. Ew hemî Tirkên di hepsên Tirkiyeyê sebebekî girtina we hene. Du sebeb em bêjin. Yek, muxalîfê AKP ne. Du, destek dane daw doza Kurda. Sebebekî din tune ye. Ew diz, miz, falan bêvan, ew hemî ji xwe tên berdan. Mesela me ne ew e. Di meselên siyasî de dibêjim.
Du sebep hene. Te pişkiri daye Kurda tu tê girtin, tu muxalîf bî. Di her du aliyan da jî bi kêrî me nayê. Ji ber ku dawa me eger demokrasiya Tirkiye be, heta AKP sağ be li Tirkiye, dawa me naçe serî, ji ber ku astengeh herî mezin li pêşiya demokrasiyê AKP MHP her du bixwe ne. Ev her du hêzên li dijî demokrasiyê çawa dikarin garantiya demokrasiyê bidin te? Ma mümkün e tiştekî wisa na. Yek armancekî wan heye. Şoreşkerên Kurd, şervanên Kurd, lehengên Kurd bi şiklekî bi hêvî bikin, umut hêvî bidin wan, wana qels bikin, sis bikin, ji têkoşînê sar bikin. û nîfaqê bixin navbera hêzên Kurdan, însanên Kurdan. Bila hesû li hember hesû derkeve bibêje tu li hember pêvajoyî, ew bila jûra bêje tu alîgirê şerî, me şer bi dawî kiriye, bila ew wî sûcdar bike, ew wî sûcdar bike. İnsanên di nava tevgera siyasî Kurd de bila bi hev bikevin, hev û du sûcbar bikin. Ji ber vê eger hevalo tu hevalê xwe sûcdar bikî, tê wê manî ku tu di xizmeta dewleta Tirkiyê de yî. Nekeve vê rêyê. Hevalê xwe sûcdar neke. Tu însanekî me alîgirê şer nine. Tu însanekî me dijberê aştiyê nine. Tu însanekî me ne li dijî hebûna milletê Kurd e jî. Daw çi ye? Daw tenê ew e ku em hev û du fehm nakin. Tê nagihîjin. Diyaloga me tune ye. Diyaloga me hebe em hev xweş fehm dikin. Ya? Ömer Çelik rast qise nake. Başnavê me hemiyan jî ne Tirkiye. Na. Başnavê me ne Tirkiye. Ême em coğrafiyekî dixwazin ku em bikaribin tê de hebûna xwe bixin bin garantiye, hebûna qewmê Kurd, ne mafê take kesî. Yani bedran dere li Tirkiye heqî wî heye tune ne mühim e wekî şixis. Dikare xwe îfade bike, nikare xwe îfade bike, ne mühim e. Netewa Kurd divê hebûna vê netewê bikeve bin garantiye. Ne kanûnên dewleta Tirkiye. Kanûnên dewleta Tirkiye fasafîson e. Tu hebûna milletê Kurd di kanûnên Tirkiye de jî bixin bin garantiye sibê du sibê çar esker tên darbe dikin yan jî mîzansenekî wisa tiştekî teatral sirf ji bo tunekirina kanûna di derheqê Kurdan de be jî darbeyekî plan dikin, destûra bingehîn, anayasa, manayasa hemî davêjin çöpê, însanên ku ev pêvajo bi rêve birine davêjin hepsê dîsa xilas dibe. A mühim yani vaya meselekî heqeten ciddî ye. Ji kerema xwe re hebûna milletê Kurd weke netew di qada navnetewî de divê bikeve bin garantiye. Ez nabêjim welatê sêyem û çarem jî. Li netewiyek bûyî. Şahid hebin, belge hebin û dewleta Tirkiye di şahediya van hêzên navnetewî de erê bike. Yani dewleta Tirkiye bibêje erê. Ez hebûna milletê Kurd qebûl dikim. Mafê milletê Kurd bi qasî mafê milletê Tirk pîroz e û heqê wan heye. Ji me re ev lazim e. Tiştekî din xilas nake. Îjan ha hûn ê bibêjin divê pêvajoyê de em nehatine wê qonaxê. Em kîjan qonaxê dane? Em di wê qonaxê dane ku militanên Kurdan çek û silahê xwe berdin heta vê derê temam lê werin daxilê nava civaka Tirkiye bibin, Bakurê Kurdistanê jî erê, hem Tirkiye hem Bakurê Kurdistanê ama siyasetê li Enqerê bikin. Dewleta Tirkiye rê dide nade em nizanin. Hên ne diyar e. Anha derdê wan, derdê AKP heye, yek derdekî AKP heye anha di hilbijartinan de ji milletê Tirk re bibêje
من د اقتدار خو یا 24 سالان ده داوی ل ترور 5 سال yani. Tamam. Ve propagandayı dixwaze pêş bixe de hilbijartinan de. Îro welatê me bi ser ketiye li hember terorê û ji ber vê yekê gerek hûn 5 salê din jî erk bidin me ku em bikaribin Tirkiye bi rêve bibin, em bikaribin pêvajoya piştî terorê bi rêve bibin. Eger hûn erk nedin me, hûn dengê xwe nedin me, em pêvajoya piştî terorê eger em bi rêve nebin, wê teror ji nû ve derbikeve. Piştgiriya milletê wê bi vî şiklî bixwaze, ev jî taktîkekî ye. Yani hûn hemî dizanin ku derdê dewleta Tirkiye hebiya hebûna milletê Kurd qebûl bikira. Derdê dewleta Tirkiye AKP û MHP fixnakê hebiya ku heqeten mafê Kurdan qebûl bikira, qet hewce nedidît ku bi PKK re li hev jî bike. Ew bigota dawa PKK cuda ye, dawa milletê min ê Kurd cuda ye. Aha ji wara mektep, aha ji wara perwerdeyiya Kurdî, aha ji wara hûn çi dikin û ji xwe re azadin di nava vî dewletî de qet ne mesele ye. Rêxistinbûna xwe ya siyasî bi xwe çê bikin. Pêdiviya we bi şer tune ye. Gerek dewleta Tirkiye bigota pêdiviya we bi şer tune ye yani. Heqê we heye. Selhedîn Demirtaş hemî hevalî bi serbest berdana. Me bigota em ê jî vegerine Tirkiye, wê demê me çi dikir? Me otomatikmen Partiya Karkerê Kurdistanê sûjbar dikir. Me digot ya heqeten em şahidin ku li Tirkiye em behsa dawa Kurd û Kurdistanê dikin em nayîne girtin. Em siyasetê dikin nayîne girtin. Hemî însanê me ku beriya niha hatibûn girtin tev serbest hatine berdan. Yani hûn çima şer dikin? Çi derdê we heye hûn şer bikin? Wê demê me garantî dida hêzên Partiya Karkerê Kurdistanê ku vegerin Tirkiye, milletê Kurd wê garantî bida. Bigota vaya dewleta me û tiştekî nayîne serê me, tam berovajî piştgirî dide me. Dest pê bikira li Bakurê Kurdistanê fabrîqa li ser fabrîqa vekira, genç û xortê me hemî bixebitiyana. Wê demê kî diçû serê çi ye? Derdê kî ye biçe serê çi ye? Kî îsyan dike? İcab nadike. Û çe îcab nedike? Îja niha dewleta Tirkiye tam berovajî pêşî bê ku heqê Kurdan as bike, bê ku zindana vala bike, diçe însanên herî aktif ku ecê re dibêjim hêza lokomotîfiya Kurdan wana bêtesîr dike, wana ji siyaseta wan û ji xebata wan dûr dixe. Wana însanên profesyonel ê dawa Kurdin, li hengin. Ev însanê me wextê ku ji rêxistinbûnê dûr kevin, sar bin, ê milletê Kurd bê per û bask dimîne. Eviye herkes dizane. Wê çawa be? Hêza lokomotif wextê ku xirab bibe, tu vagonekî nikare bi tene serê xwe bimeşe. Dewleta Tirkiye van tiştana zane hevalna. Em bidomînin. Ev jî fikra min bû. Bi vîya we Ömer Çelik rast qise nake. Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî îro li ser vexwendina Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ji bo serdanek fermî gihîşt Enqerê. Erdogan li koşka Serokkomariyê Serokwezîrê Iraqê Zeydî pêşwazî kir. Di serdana Zeydî ya Enqerê de hatibû plankirin ku li ser gelek mijaran biaxivin, peymanan îmze bikin. Qasî ku me bîstiye peyman hatine îmzêkirin. Navbera Tirkiye û Iraqê de bi taybetî di warê aborî, av, ewlehiyê de yani istihbarat dibe, askerî dibe, her dîtin çêbûne yani peyman hatine îmzêkirin. Wekî din peymanên enerjî, av, veguhestin, ticaret hatine îmzêkirin. Mesela İsrailê hevanno Wezîrê İsrailê Katz daxife, ev jî meselekî mühîm e, hemî mühîm in. Ez hinek li peyama we binêrim ka deng meng her tişt temam e. Kamuj ji min re nabêjin deng temam e ne temam e. Ez dikarim ji we re spas bikim hevalno. Ji ber eleqeya we ji bo vê kanala me, mala we ava her hebin. Eger hûn bibin abone, Xwedê ji we razî be. Hûn nebin abone jî Xwedê ji we razî be. Hevî maye ser be.
ببن abone ya beleşe. Bacibinin peş bıkan. Tamam. Denk başa. Süper. Tamam. Veziri İsrail'e çit bece. Veziri parasını ye İsrail'e. İsrail Katz got ku velatî wî xweş bu hemû senaryoyan amade dike mesela İranê de dixwaze tesisên enerjiyên İranê bike hedef. Hilweşîne. İsrail Katz ji dezgehên ragihandinê re got İsrail xwe ji her senaryoyekê muhtemel re amade dike. Dibe welatê min dixwaze tesisên enerjiyên İranê bike hedef, wana tune bike, lê belê dewletên yekbû yên Amerîkayê anha li dij vê gavê derdikeve. Zextekî pir ciddî ye li ser Amerîkaya. Welatên Kendavê, Tirkiye naxwazin İran zirar bibîne. Ev jî gilûgazin jî İsrailê ne. Dibe eger Amerîka rê bide me, pêşî li me negire, em ê zirarên pir ciddî bigînin İranê. Lê aniha hevanno İsrailê li hember dewleta Tirkiye şer îlan kiriye. Li kê derê li Sûriye. Yani dibêje eger dewleta Tirkiye were Sûriye, eskerên xwe bîne Sûriye, baregehên eskerî ava bike, em ê jî aynî tiştî bikin. Em ê li wê derê ji bo menfaetên xwe werin hemberî hebûdû. Ev ez dibêjim qey meselekî mühîm e. Mirû dikare di siberojê de li ser bisekine. Wezîrê Enerjiyê İsrailê dibêje eger Türkiye baregehên leşkerî li Sûriye ava bike, ew ê jî ji bo parastina ewlehiya netewî ya İsrailê baregehên xwe li Sûriye zêdetir bikin û ava bikin. Kî dibêje? Elî Cohen. Eger Tirkiye di planên xwe yên avakirina baregehên li ser axa Sûriyê berdewam be, İsrail jî wê neçar bimîne baregehên eskerî li Sûriye ava bike. Cohen anî ziman ku Tel Aviv, İsrail wê li hember her tengaveke tevgereke eskerî ya Tirkiye li derdora Sûriye bedeng nemîne. Çiye bedeng nemîne? Yani em ê jî helwestekî tund nîşan bidin, dibe ku em werin hemberî hebûdû. İsrail wê bi aynî rengî bersivî bide, da ku ewlehiya xwe ya netewî garantî bike, berjewendiyên xwe yên stratejîk li herêmê biparêze. Wezîrê Enerjiyê İsrailê her wiha beyan kir ku deverên derdora şerîdaya Gazayê jî bi pratîkî bûne beşekî ji Xezayê. Heman tişt ji bo sînorên Sûriye Lübnanê jî derbasdar e. Elî Cohen got ku İsrail li ser erdê bi rastiyek nûra rûbirû ye ku ji bo parastina waregehên İsrailê hebûna leşkerî ya rast li van deveran hewce dike. Di dewama axaftina xwe de eşkere kir ku Serokwezîrê İsrailê wê di serdana xwe ên li Washingtonê de mijarê hesas tekildarê İran Lübnanê di nava wan de bêçekirina Hizbullahê jî heye. Wana biaxife. Mesele hinekî ev e. Ya li İranê terörekî pir ciddî çêbî hevanna. Ez qet fotoğraf wînênim ser ekranê baştir e. Çünkü hêzên İranê li ser rêya sine merîwanê gule berdan ser otomobîlekî rast di wê otomobîlê de êdî bi awayekî tesadüfî ye, êdî hedef hatiye girtin bi zanebûn ew hunermend, lê hunermendekî ressam, şêwekar bi tevê dayîka xwe û xuşka xwe têde hatine qetilkirin, jiyana xwe ji dest dane. Hatî dakirin ku hêzên ewlehiyê yên İranê malbat tehdît kiriye da ku li ser bûyerê tu daxuyanî jî nedin çapemeniyê. Ev bûyer doh bi şev li ser rêya sinê merîwanê rûdaye. Hêzên dewleta İranê gule berdan ser otomobîla ku hunermend têda bû, çalakvanê çandî bû Mehdî Tevekolî. Wî bi xwe erebe dajot. Di wê êrişê de Tevekolî bi dayîk û xuşka xwe re li ciyê bûyerê jiyana xwe ji dest didin. Sê cenazeyên Kurdan li Erdê mane li wê derê. Ew sê kesên ku canê xwe ji dest dan, îro li goristana Biheştî Mihemedî li bajarê Sîneyê bi merasimekî hatin binahkirin. Niha tehdîta li ser malbatê heye. Hûn dewletekî difikirin hevanno. Sê însanê me dide ber guleyan qetil dike, bê pirs û bê mehkeme, paşê jî malbatê tehdît dike. Malbata Tevekolî tehdît kiriye ku ji wan xwestiye ku ji medyayê re tu tiştekî nebêjin. Tenê bibêjin ku mirina van însanên me ji ber qezaya trafîkê rûdaye. Hunermend Mehdî
tevekkuli kiye biçen gotuna bahsedelim bikim. Mehdi tevekkuli hevanlı ve ki yek ji wênekêşên navdar ê Rojdatê Kurdistanê de hate naskirin. Li Herêma Kurdistanê jî beriyan ha gelek pêşengehên wêneyan vekiribû. Ew yek ji endamê komîteya nirxandinê ya festîvala wêneyan ya Kurdistanê ya li Silêmaniyê bû jî. Tevekkuli ji bilî wênekêşî di çalakên çandî de jî gelekî aktif bû, çalak bû. Bi taybetî jî di organîzekirina pîrozbahiyên Newrozê yên li Sênê de jî cihê girtibû. Ji ber vê yekê jî ew berê jî çend caran ji aliyê hêzên dewleta Îranê ve hatibû desteserkirin jî, binçavkirin jî. Tiştekî wisa heye. Niha tabii ev rewşa wî hatiye protestokirin jî. Hemû kiryarên Komara İslamî ya Îranê dibe mirov şermezar bike. Kî dibêje hevpeymaniya hêzên Rojhilatê Kurdistanê kuştina malbata tevekkulî şermezar kirin. Dibe ev kirinên dewleta Îranê hemî nîşanê me dide ku ev rejîma terorîst bawekî fermî şer li dijî netewa me, li dijî milletê me, gelê me daye îlan kirin. Li berçavgirtina vê rewşê dibe tiştekî bi me dide fehm kirin. Dibe egembiya bigire berçavan. Pêwîstiya me bi tekoşîn û helwesekê giştî heye, pir alî heye. Li hember vê rejîma terorîst dibe em hevû du bigirin, şer bikin, mücadele bikin. Şeş partiyên Kurdistanê bi vî şeklî beyanateke dane. Em sersaxiyê ji malbat, kesûkar, welatparêzên nêzî wê re dixwazin. Van kiryarên terorîstî yên rejîma Îranê bi tundî em mehkûm dikin, şermezar dikin. Her wiha em bang li hemû çalakvanên civaka sîvîl ên Kurdistanê û Îranê dikin ku li dijî van kiryarên terorîstî xwedî helwest bin, tekoşîna hevpar pêş bixin û ancak bi vî şeklî em dikarin dawî li van kiryaran bînin. Dibêje ev platforma hevpeymaniya hêzên Rojhilatê Kurdistanê ji şeş partiyan pêk de. Dîsa em derbasî Efrînê dibin, li wê derê çeteyên dewleta Tirkiye di faaliyetê dane, şêniyê bi navê Adil Abdulhennan Nesan, Adil Abdulhennan Nesan ku di dema dawî de vegeriya bû Efrînê li warê xwe kuştî hate dîtin. Şêniyê bi navê Adil Abdulhennan Nesan di dema dawî de ji bo koçberiyê vegeriya bû warê xwe li wê derê ne ji bo koçberiyê ye. Adil Abdulhennan Nesan ku di dema dawî de ji Qamişloyê ji Rojavayê Kurdistanê vegeriya bû warê xwe li gundê xwe kuştî hate dîtin. Çavkaniyan da zanîn ku cenazê Adil Nesan ku şopên guleyan li ser hebûn li nêzê xaçereya gundê feqîran ê navçeya Cindirêsê di nava baxçeyekî zeytûnan de hatiye dîtin. Adil Abdulhennan Nesan 67 salî bû, ji gundê Şitka ê navçeya Mawata ya Efrînê bû. Di dema dawîn de jî ji koçberiyê vegeriya bû gundê xwe. Failên van bûyeran em nas dikin. Dewleta Tirkiye, çeteyên dewleta Tirkiye ku anha bi me re pêvajoyê pêş dixe. Yani ew dewleta ku mafê Kurdan li Sûriyê naxwaze, çawa dikare di nava coğrafya xwe de mafê Kurdan nas bike? Merv zanibe li gorî wî gavanbavêjê baştir e. Tabii di vê derê de hevando ez pir hêvî dikim ku em yani ez şaş derkevim. Ez pir hêvî dikim hatta dixwazim ku ez şaş bim ji ber kirinên dewleta Tirkiye. Ev dewlet mafê Kurdan qebûl bike, hemî însanê me serbest berde, ku azadî li wê derê hebe, ku em jî vegerin wê derê, ku ez jî bibêjim ya ez xapiyam. Min dewleta Tirkiye nas nekiriye heta niha. Dewleta Tirkiye hakikaten samimiye, dürüst e, heqê Kurdan nas kiriye, ya min çawa îftira li vî dewletê kiriye ya. Wê demê çi dikeve ser me,
em bibêjin erê ez şaş bûm min dewleta Tirkiye baş nas nekiriye min nizanibiye ku dostên Kurdan e min nizanibiye ku heta niha dewleta Tirkiye ji bo parastina Kurdan ew qanûn derxistine ji bo parastina Kurdan ew qasa mecbûr maye eskerê xwe bişîne Kurdistanê ya ji bo parastina Kurdan ew qasa şer daye destpêkirin li hember Kurdan ya hevando cîranê me wisa ne di qada navnetîvî de çi hêç tune hevando beriya ku em basa qada navnetîvî bikin em biçin berê ku em biçin Nîjerya hevando binêrin li Îranê em bidomînin du xwepêşander hatine darvekirin du kesên bi hinceta ku tevlî protestoyên girseyiyên destpêka salê bûne li bajarê Esfehanê li pêşiya gel hatin darvekirin. Li gorî ajansa nûçiyan ya Mizan Onlineê ku li ser dadweriya Îranê nûçiyan diweşîne kesên hatine darvekirin Ebulfazil Sepahî û Emîr Hüseyn Sefarî ne. Li gorî daneyên Iran Human Rights li Norvêcê û Ensemble contre la peine de mort navenda wê li Parîsê ye di sala 2025 de li Îranê herî kem 1639 kes hatine darvekirin. Tabii ev sala par bûn. Îsal jî bi qasî 303 kes hatine darvekirin di nava 6 mehên destpêkê de ji serê salê ve. Kî dibêje kampanyaya sêşema na ji darvekirinê re di hefteya 331 de didome kampanya didome daxuyaniyekî daye kampanyayê beyan kir ku ji destpêka sala 2026 ver ve heta niha 303 kes hatine darvekirin. İran muhakkak dibe hilweşe. Em derbasî gundê Nîjeryayê bibin hevanno komek çekdar êrişê gundekî li Nîjeryayê kirin di wê êrişê de heşê zarok herîkim 30 kes hatin kuştin. Heta niha tu kes yan jî tu rêxistin berpirsyariya êrişê negirtiye ser xwe. Komek çekdar êrişê gundê Naridonê ya eyaleta Kadûna ya li bakurê Rojavayê Nîjeryayê kirin. Di wê êrişê de herî kem 30 kes hatin kuştin heşê zarokin koma ku bê serûber gule raşandiye ser herêmê piştre jî avahî dane ber agir heta niha tu kes yan jî tu komên rêxistin berpirsyariya êrişê negirtine ser xwe tê de jin zarok yextiyar hemî hedef hatine girtin belkî jî heta vê saetê hin rêxistin derketibin mîna ku marîfetekî be ev kiryar girtibin ser xwe lê hê ew nûçe ji me re nehatiye li bakur Rojava navenda Nîjeryayê komên çekdar gundan ji xwe re dikin hedef ji bo fîdyeyê mirovan direvînin gundan malan talan dikin ji ber nakokiyên erdê êrişan pêktînin însanan dişêlînin li bakur Rojhilatê Welêt êrişên Boko Haram ji xwe tê zanîn Dewleta İslamî ya Afrikayê ew jî êrişên xwe didomînin yanî IŞİD yanî Daişa Afrikayê ew jî bi şiklekî cuda êrişê xwe didomînin ne aynî ne hem komên çekdar hene ku dixwazin fîdyê mîdyê bigirin ji xelkê dişêlînin tabii ev xeterî li Kurdistanê jî mümkün e yani derkeve li Kurdistanê jî ev xeterî heye komên çete mete peyda bûne em biçin Japonyayê hevanno li girava Kyushu li başûrê Japonyayê bi mezinahiya 7.1 erdhejya li gorî daxuyanî Ajansa Meteorolojiyê ya Japonyayê navenda erdhejê peravên eyaleta Kumamoto ye di pîvanga Shindo de mezinahiya erdhejên li Japonyayê ew di pîve erdheja ku îro pêkatiye di ser 7 derecê de bîye 7 pîle yani rayedaran şiyarî dan ku piştî erdhejê bi bilindahiya metroyekî dibe ku pêlên tsunamiye rabin eger tsunami rabe gund û bajaran dide ber xwe
gelek xirab dibe. Hevanno ew kesê ku hûn fotoğrafî dibînin li ser ekranê neviyê Şeyh Saîd Rêzdar Hesan Basrî Firat li Wuppertalê Almanyê wefat kir. Hevşaredarê berî yê Xunûsê bû neviyê Şeyh Saîd. Hesan Basrî Firat 72 salî bû li bajarê Wuppertalê Almanyê li nexweşxaneyekî wefat kir. Cenazeyê Firat wê li gundê wî Qol Hesarê were veşartin. Hevşaredarê berê yê Xunûsê endamê Kongreya Netîviya Kurdistanê kenekî bû. Hesan Basrî Firat li Wuppertalê jiyana xwe ji dest da, nexweş bû. Basrî Firat jiyana xwe bi temamî bi girtinê, bi sürgûnê, bi fealiyetên siyasî yên bênaber derbas kir. Firat ev demek bû ji ber pirsgirêkên tenduristiyê li nexweşxaneyê tedavî dîtibû. Di beşa lezîkîn acîl ya nexweşxanê de dihate ragirtin. Duh mixabin, bersiv neda tedaviyê û jiyana xwe ji dest da. Hesan Basrî Firat ji sala 1954 vir ve li heyatê ye. Yani wê demê hatiye dünyayê li gundê Qol Hesarê ye. Ser bi navçeya Xunûsê ye li Erzurumê, li wê derê ji dayîk bûye. Wekî endamekî malbata Şeyh Saîd ji salên xwe yên cîwaniyê şûn ve di nava têkoşîna siyasî de cihê girtiye. Firat di hilbijartinên xwe cihî yên herêmî yên 30 Adara 2014 de wekî namzetê Kevneşopiya HDP-DBP ji bo hevşaredariya Xunûsê hate hilbijartin. Ji xêr xebatên wî yên şaredariyê ji bilî wê ji bo çareseriya aştiyane jî ji bo demokrasî û mesela Kurd û Kurdistanê jî tim rolekê aktif lêistiye. Ji ber dozên ku li ser hatine vekirin, ji ber cezaya hepsê ku lê hatine birîn, di 10 salên dawiyê de mecbûr ma Tirkiye biterîkîne, Bakurê Kurdistanê biterîkîne, hat Almanyê li Wuppertalê jiya. Ew jî mecbûrî sürgün çêra dibêjin. Li Almanyê, li Ewropayê tevlî xebatên kenekî bû. Bu endam Hesan Basrî Firat di salên sürgûnê de ji tekoşîna xwe bi paş ve gav navet. Xebatên xwe êdî veguhast qadan nav netêwî. Demekî endametiya Şûraya Civaka İslamiya Kurdistanê cîkê birêve bir. Dibin banê Kongreya Netîviya Kurdistanê de xebat kir, siyaset kir. Wek endamê kenekî derbasî yeketiya Netêwiya Kurd bû. Yani ji xwe tê zanîn di derbarê meseleya yekbûna Kurdan de, yeketiya Kurdan de pir dilxwaz bû. Yek ji daxwaza wê ew bû ku hemî Kurd rojekî bibin yek. Di vê rêyê de gelek xebat meşand. Dîplomasî kir, aştiya civakî, aştiya navxweyî xwest pêk bîne. Welhasil Xwedê rehma xwe lêke ji malbatê re em sersaxiyê dixwazin. Cenazî wî wê li Qol Heserê, Qol Hesar, gundekî meşhûr e li Xunûsê, ew ê li wê derê were veşartin. Ji em rehma Xwedê lêbe, ji malbatê re em sersaxiyê dixwazin, ji heskiriyê wî re em sersaxiyê dixwazin. Hevan ez hatim cem we nûçe bi vî şiklê ana ez binêrim nûçeyên deqê dawî hebin ez ji we re pêşkeş bikim. Hêvî dikim tiştên ku wisa mirova aciz bike tune be. Sarkozî tiştekî dibêje ya serdestiya dewletên rojavayî li ser cîhanê bi dawî bû. Çima tiştekî wisa dixwaze bêje? Niha Tayyip Erdoğan û Iraqê li hev kiriye hevanla. Deqekî hin nûçe hene hevanla. Bisekine. Binêrin ez ji we re çi dibêjim. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan ragihand ku wê Iraq rojane milyonek bermîl petrol bide Tirkiye. Yani petrola xwe difiroşe Tirkiye.
Tayyip Erdoğan da zanîn ku wan bi Iraqê re gelek peyman imzê kirine, Iraq rojane milyonek bermîl petrol wê bide Tirkiye. Erdoğan eşkere kir ku peymana xeta boriya petrola xaviya Iraq Tirkiye doh bi dawî biye, wan dest bi xebatan kiriye da ku di demekê nêz de peymanekê berfireh ya hevkariya enerjiyê imze bikin. Erdoğan wekî din çi dibêje? Mijara petrola Kerkûkê bahsa wî jî kiriye, dibin operatoriya British Petrolê de li zeviya helberînê ya Kerkûkê şirketekî dane petrola Tirkiye. Peymana ku îro hat imzêkirin duwarê hevkariya enerjiyê de gaveke dîrokî ye. Niha heta niha dewleta Tirkiye bi Kurdistanê re mesela petrolê weke peyman imzê dikir, problem derketibû. Hatta destanî bû ser petrola Kurdistanê jî. Lê niha edî rasterast bi Iraqê re dide destîne. Ev jî pêvajoyeke nû ye. Yani dişuna milletan, dişuna hereman re edî dîrek bi dewletên navendî re didin distîne. Vaya xeteriye ji bo Kurdan ne baş e. Nûşeyekî din ji yejwera pêşkêş kim hevano? Ew jî binêrin çi dibêje. Berdevka Dem Partî Ayşegül Doğanê teqes kir ku biryara PKK ya danîna çekan ji bo dewleta Tirkiye şansekî dîrokî ye. Divê yasa di çarçoveyekê teng de neyê sînordar kirin. Ji bo ku Abdullah Öcalan karibe pêvajoyê bi xwe birêve bibe, divê kanalên têkiliye raste rast werin vêkirin. Ev e. Meselekî bi vî şeklî heye. Gavadin mi ji we re behs kir, yani rêveberên me ên Dem Partiyên derve tiştek ku divê were kirin dibêjin. Yani divê ev were kirin, divê ev were kirin. Tamam em zanin çi divê were kirin ama mesele gihîştiye kîjan astê? Tiştek ku hatiye kirin çi ye? û dewleta Tirkiye anha ew ê çi bike? Tiştek ku divê were kirin em zêdetir dikarin bibêjin. Mesele ew e. Yani bersin nade pirsên me. Yasa kengê derdikeve û çi têde heye? Lê di derbarê yasayê de ji hevalê xwe re tiştek bêjim hevano. Hûn zanin beriya mehekî, beriya du mehan dewleta Tirkiye çarçoveya vê yasayê hinekî teng kiribû. Weke ne weke efû, weke tiştekî nêzê poşmaniyê xwest ferz bike li ser Kurdan. Yani hûn bibêjin min kemasî kiriye, min xeta kiriye, çûme serê çi ye, qanûnekî wisa derdixin, însanê ku vegerin nakeve hepsê, di derbarê wan de dew nayê vekirin filan bêvan. Niha Qandîl ev yek red kir. Herçend ew qanûn neçûbe ber destê Qandîlê jî, Qandîl ji çapemenî AKP wan ev tişt bihîstin û red kir. Narazîbûnekî tund nîşan da. Got gelek rêndin hene li pêşiya me. Gelek dewletên navnetewî hene em bi wan re dikarin bikevin nava tifaqê. Nûmuneya İsraîlê. Dronên me yên bi hêz hene dikarin 800 kilometre dûr herin û bi tesîr bin li hedefê xwe bikin. Nîqaşên wisa çi bû? Rêzdar Murat Karayılan bi taybetî behs kir. Paşê Öcalan jî red kir. Yani em dizanin, em pê hesiyan ku Öcalan jî red kiriye ev qanûn. Paşê dewleta Tirkiye mecbûr ma şûn ve gav bavêje çarçoveya vê yasayê hinekî berfireh kir. Gotina poşmanî ji xwe berê jî tê tune bû, lê qesta poşmaniyê dikir. Ew jî derxistiye. Hin tişmiş jê derxistine, hin tişmiş lê zêde kirine. Lê bixwasî ku me bihîst, di dawiyê de li îmralî li hev kirine. Yani çerçoveya vê yasayê li hev kirine. Berfireh e, teng e, em wî nizanin. Aniha eger qanûn derkeve, pêşî em wisa texmîn dikin, komên ji Ewropayê ew ê vegerin. Belkî bixwasî 100 kes, belkî 200 kes, belkî 50 kes, em nizanin. Ana em tenê zanin lîste tê berhev kirin ji temamê Ewropayê, ji Swîsrê jî lîste heye. İnsan bixwazin
navê xwe lê zêde dikin vegerin Tirkiye. Ev insanê ku vegerin Tirkiye ew ê çi bikin? Ew ê tevlî xebatan bibin. Ew tevlî gel bibin. Ew ê tê bikoşin. Ê bixwazin vegerin Ewropayê dikarin cardim vegerin. Tabii eger dewleta Tirkiye qedexe daneyne ser derketina wana derve. Ew jî heye. Yani tamam mafê tê rûniştinê mafê tê ê mayîna li Ewropayê heye ama tu çû Tirkiye dibe ku di çarçova vê qanûnê de qedexeya te ya derketina ji Tirkiye jî hebe. Divê tu jî bidî berçav yani. Ya wê demê Tirkiye ji bo te dibe zindan. Tu wextê merû nikaribe derkeve. Te wextê mafê sêyahetê wan de kiribe xirab e. Ev e yani em bana tenê pê dihesin. Em pê dihesin ku her du aliyan li hev kiriye. Tamamen. Tenê tiştên teknîkî mane. Hatta tatil kengê jî nayzanî. Meclis kengê dikeve tatilê nayzanî. Dibe ku hefteyekî din be, 2 heftê din be. Ev yasa wê derkeve. Xatir ji we dixwazim hevano heta sibê bimînin di xweşiyê de dem baş.